Şêrînê gewr û rindê, tilî ji mûm û findê, berfa çiya bilindê, li ser te dil birînim. Heyva nû derketî tu, şêrîn û şerbetî tu, şimama xetxetî tu, dixwazim te bibînim. Ji bîr nakim tu cara, bîtir li nêv êvara, li ber derê xumara, di xewnê de dibînim. Li min bike silavê, te dixwazim ji bavê, li min neke bo avê, ez kuştiyê evînim. Xizêm zêrê hilandî, şewqa riwê sitandî, me ser li ber tewandî, navê te tim dixwînim. Me digo bese delalê, şêrînê xweş hevalê, tiştê te go belalê, ez ê ji bo te bînim. Pir giran û buha ye, ji eslekî xuya ye, ji xelkê re tu maye, dixwazim te bistînim. Şêrînê gewr û rindê, tilî ji mûm û findê, berfa çiya bilindê, li ser te dil birînim. Heyva nû derketî tu, şêrîn û şerbetî tu, şimama xetxetî tu, dixwazim te bibînim. Ji bîr nakim tu cara, bîtir li nêv êvara, li ber derê xumara, di xewnê de dibînim. Li min bike silavê, te dixwazim ji bavê, li min neke bo avê, ez kuştiyê evînim. Xizêm zêrê hilandî, şewqa riwê sitandî, me ser li ber tewandî, navê te tim dixwînim. Me digo bese delalê, şêrînê xweş. Careke din dema we xweş be. Seydayê Keleş kî ye? Seydayê Keleş li gundê Bizgûrê Hesen Mihemed Keleş di sala 1930 de hatiye dinê. Ew ji eşîra Omeryayê, temenê wî deh salî bû dakete bin xetê û li gundê Xalid nêzî Amûdê li ser destê Melayê Ebdulrezaq feqetî kiriye, piştre Cegerxwîn nas kiriye û bûne dostê hev. Di roja 18 meha şeşa de sala 2007 de çûye ser dilovaniya xwe. Dîwanê Seydayê çapkirî ev in, Rêka Gel, Helbest, 1981 çap bûye, Em û Dijmin, Helbest, 1986 çap bûye, Derdê Milet, Helbest, 1999 çap bûye, Ronahî, Helbest, 1994 çap bûye. Gotin û gotinên bav û kalan sala 2006 de çap bûye. Alfabeya Kurmancî ew jî 2006 de çap bûye. Berhemê wî yên neçapkirî Helebçe, Jiyan û Bîranînên Min, Baxistan, Hêvî, Berbang. Seydayê Keleş di dîwana xwenî Helebçe de nameya yekê de wiha dibêje, Xelkên Helebçe raketîne û bêdeng in û zarokên biçûk jî di himbêza dê û bavê xwe de bêdeng in û nalebitin. Gelo çi bela wan e û çi hatiye serê wan? Ge em binerin li vê sirûdê, sirûda Helebçe, yanî hatiye siwarkirin bi rengekî bê wêne, bê muzîk. Ez nabêjim muzîka ew dengê hinek dengê xweş herfa nûn tê, welakin ge mero kare aneka rexnevan dibêjin helbest gerek mero nikare bike nabe bexşan. Aneka em karin pexşan lê binerin, nesriyet. Xelkên Helebçe raketîn û nalebitin. Yanî eva ne helbest e. Em hêvî dikir ge inu Seydayê Keleş vî tiştî nebêje. Tiştekî bilindtir, astekî helbestî bilindtir gerek bêje. Yanî çima rexnevan dibêjin gereke helbestvan ji ziman derkeve. Zimanê normal ge em pê dipeyivin helbestvan wî zimanî bi kar neyne. Di vir de gava em bêjin. Ba di hembêza bavê xwe de ne bêdeng in û nalebitin, yanî çi nalebitin? Tiştekî ev peyva nalebitin yanî wêne tê tune, muzîk tê tune, term tê yanî wek dibêjin îqa tê tune yanî wilo tiştekî xweş tê tune. Gerek helbestvan ji wilo bilindtir be. Ez dibêjim Seydayê Keleş di vir de hinkî dûrî helbestê ketiye. A din ez bêjim di nameya didwa de dibêje ev çi dawe, ev çi doz e û ev çi ji me dixwazin şev û rojan bi bê rawestin bikim hawar û gazî. Ti caran poşman ne poşman im çi ku xwedî maf im. Yanî çawa tu ne poşman û xwedî maf î? Yanî ev a nabe helbest. Seydayê Keleş helbestî hînîn pir xweş hene. Bes em ê vana bînin bikin nimûneyê hetanî sûd jê bê girtin, bê çawa helbestê vanê me karibin sûdê jê bigirin. Yanî nalebitin û mafê me ye û bikim hawar û gazî li hev nayê vir de. Yanî ana ez û kê pev bipeyvin ez bêjim wele hinka êrîşî me kirî ez ê bikim hawar û gazî. Ê ev ne helbest e meselen. Divê ez divê na derketa ma Seydayê Keleş tiştikin xweştir biha anîna ji wilo. Yanî em nabêjin aneka em ne Seydayê Keleş ke helbestvan em didin ber neynika rexnê, em helbestên wî didin ber neynika rexnê. Çima helbestên wî? Çi helbestvanê heye? Helbestên wî xweş hene û helbestên wî nexweş hene. Em nikarin bê helbestvan tim wiha ye û ha ye. Nemaze îro di rexnaya nûjen de Dibêje mirina Danyar, Danyar, Danyar mirî ye. Yanî lê nepers. Tekstê helbesta wî bigir û bide ber rexnê. Nebêje Danyar ew muelif ew helbestvan. Di vir de em ê tiştekî yek di bixwînin sirûda nameya didwa a sisiya. Dibêje Seydayê me çi dibêje? Dibê dengên xwe bibin tevên cîhanê û hemû welatên xelkê û yani şetra wî xelas dibe û wê biqulip a di ji her kesî re bêjin bixwînin û didilînin Kurdistan û gelê Kurd tê perçiqandin û fetisan. Tê perçiqandin ev peyvaya pir nexweş e. Gerek mirov perçiqandin neke helbestê. Fetisandin jî merov neke helbest. Ev helbesta piçkî xerîb ji kurdî. Merov bê fetisandin yekê di avê di fetisî eva çêna divê tu têkeve xeyal, sawêra di, tu wêneya bîni, tu sembolê bikar bîni, tu gelepûra kurdî bikar bîni, tu wêjeya efsana kurdî tu bikar bîni. Ne hema ez peyvekê bêjim wela hatin me û me kir êrîşî me kir û bê rawistan û me kire gazî û hewar. Û dû re jî gava ev di vir di dor 11 û di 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 sê rêza di sê roj hinekî di 11 û bi karanê ev û helbestê ji hev dixe û tu disekini û di gava gi tu çiqa helbesta te xurt bike tu gelek û kirê ew û tu wek tu bala xwe dide yê wek tiştekî devê xwe disekine firêm digire. Helbest divê tim herekiyet lê hebe. Ew û tu disekine ew xwendevanê te te guhdarî bike veya ew çi ew û de kam wext xwest bê bêje hema çi û disekine çawa çê nabe peyva ew mero di sê rej de di qeşî de 11 û bi kar bîne. Yanî mero karî dêra fetisandinê fetisandin. Em ev dûr dibêjin em dê filan kes di biavêt fetisî. Ev neke di helbestvanan. Helbestvan divê tiştekî bîne sawêr mesen aneka Nîzar Qebanî çi dibêje ê ereb dibêje di bendera çavê tenî şîn de. Ha bênder bênder û şîn bênder tiştekî maddî ye û şîn manewî ye. Çawa giyan di hev bênder bender ne bênder bender yanî mîna merfe bender û şîn, bender şîn e. Bender min tiştekî cê sefîne lê sekinin. Yanî gava dibê şîn e, yanî ne ew ji ava behrê re bê şîn e bes nav li benderê kiriye. Weke anaka şairkê ereb dibêje dibê dibê ew steyrkê reviyayî. Steyrkê reviyayî steyrik çawa direve? Steyrik madde ye û reviyayî sîfetek mirovî ye, însan e. Însan direve. Çawa gihand hev? Tiştekî madî, tiştekî manewî gihand hev, kire helbest. Helbestek pir xweş e. Îro steyrik reviyayî. Yanî ew di ser behrê ew remla reviyayî ew tiştekî xweş mirov kare bike helbest. Em em hêvîdar bûn ku helbestvanê me dûrî netiriyetê kevin. Helbestvan rexnevanekî ecnebî dibêje bê çi tiştê nêzîkî aqil be ew netir e. Netir e, pexşan e û çi tiştê nêzîkî sawêrê be ew helbest e. Ana di vir de tiştê me xwendin tiştekî sawêrê tê tune ye. Rast e ev helbesta wî pabend e bes karîbû tiştekî xweştir têkirayê ki xwînerê wî têketa xem û xeyala di û karîbû dilsoziya wî jî, atîfa wî jî gelekî heyecandî bike. Yanî gava tu helbestvanekî pabend be, tu multezim be, ji miletê xwe re bistirê, divê tu hêrzê xwênerê xwe rake, xwînerê te tiştek têkeve dilê wî, ew heqda dijmin têkeve dilê wî, ew tiştekî gera bi ew hejand, li ber bayê helbesta te hat hejandin, Ge ew xwînerê te tiştek pêr çê bibe, rabi karekî bike, ew jî wek te ji miletê xwe re. Yanî mero dûrî pexşaniyê keve. Ez dibêjim helbestek Seyda di dîwana wî a Derdê Milet de sirûdek heye jêr dibêjin bi navnîşana Ta kengî birçî bin. Di vir de Wek Roland Barthes dibêje, ew zanyarê rexnevanê Frensî dibêje, dibêje navnîşan nîvê tekistê ye. Nîvê tekist nas. Navnîşan divê tu bixwîne te nîvê tekistê mijara wê te fêm kiribe. Ê gava em bêjin meselen di vir de em birçî bin, ji Kurda re birçîbûn tenê hindik e. Kurd ne birçî ne. Birçî hene bes nabe bi giştî. Baş wijdêra ta kengî birçî bin gi gotiba ta kengî bindest bin. Yanî bindestî birçîbûnê jî bi xwe re tîne. Ema birçîbûn bindestiyê bi xwe re nayne. Yanî aneka gelek li Efrîqya hene ew ê reşik rast e birçî ne bes dewletê wan heye. Ne bindest in, ne kole ne, giş azadî ne, azadiya wan heye. Ema kurd Birçîbûn ji me re hinekî mero şerm jî dike, miletê birçî yanî mero vê çîkê nayne ser miletê kurd ge birçî ye. Çiqa birçîbûn jî hebe bes di vir de ez tiştekî ji vêna derdixim ge ino Seydayê me Keleş tê xuyakirin ji vê peyvê peyvin dijî hene ev ser Felestîn ge ino miyûlê wî yesariyet çep e, çep e. Yesariyet pê re ye. Ev yesariyet dihêle gi têkeve tiştin realîzm, waqiyet. Dikeve waqiyetê hesta ew asta helbesta wî ji xeyal, ji sawêrê dadikeve realîzmê û çawa helbest realîzm bi waqiyî bi hiqesî helbest ne xweş e. Ne hiqesî xweş e. Çiqa waqiyî bû, çiqa ji milet re dibêje Pêl xwendevanê te bi te bê girêdan. Yanî helbestin hene realîzm in, waqî ne û ji mileta re tên stran. Welakin weke ge ino bi xwîner ne xweş e, dixwîne û jê dev jê berde. Çima ne sembol tê heye, ne xeyal tê heye, sawêr tê heye, ne gelepûr tê heye, gelepûra kurda gerek tê hebe. Yanî em bêjin aneka helbestvanê me Exlebê helbestvanê me efsanê kar naynin. Ew efsane bi kar naynin di helbestê xwe de. Çima dahînan ew hinkî dahînan bi wan re heye. Dahîner in welakin sînor jê re heye. Ew xwendina gelek helbest nexwendine bi ji helbestvanê cîhanê hinqeşî neelimîne divê tu bibe helbestvan dahînanek te re heye dahîner tu dahîner e tu mubdî e. Welakin tu mubdi'e sînor ji îbdaa te re yî. Ge tu nexwîne ji helbestvanê cîhanê re heqê ji îbdaa te dayînana te bilind nabe. Ez ê ji te re mîsalekê bînim ser Bedir Şakir Seyab ew helbestvanê ereb çawa efsana efsana pir bi nav û deng di helbestê xwe de bi kar tîne û tu pê nizanî jî bê çi ye. Tu tê nefikire tu nizanî bê çi dibêje. Yanî ka nana belkî xwendevanê me ew helbestvanê me bê wela rexnevan gotiye efsanê tê bi kar bînin û ez ê bêjim efsanakê di nav helbestê xwe de wilo bînim gelemşekî çêna bi nav helbest. Divê tu bêr xwînerê te pê nehesê ku te efsane aniye. Illa piştî tê difikire. Yanî Bedir Şakir Seheb ke nemûne çawa efsaneyê îstemal dike, dibê bi erebî dibê min çiqa dixwest ez kurmancî gê ez di xwîna xwe divegizgizim heta dawî. Ji bo ez bar ez bar ser mirovan hilînim û ez jiyanê nûjen bikim. Mirina me, mirina min serkeftin e. A di vir de çima mirina wî serkeftin e? Di vir de dihêre xwînerê wî bê ji lê bipirsin mirina vî Bedir Şakir Seyab ji bo çi serkeftin e, ev çi ye? Wê lê bipirse. Şi'ra wî xweş dibe helbesta wî. Efsanak di vir de kar aniye. Ev efsane çi ye? Di efsaneya herêmê de Temmûz heye. Temmûz ew xwedakê ge zivistanî dimire giha hişk dibe, dar pelê xwe diweşînin, diri nav miriya û biharî vedigere Temmûz radibe sax dibe tê dîsa dinyê tê jiyanê dar dibişkivin, gul çêdibin, her tişt çûk êdî dê xwe çêdikin, çêlîka, distirin, wek texrîd û tûr wek dibêjin. Ev wîna ev karaniyê. Yanî ge ez mirim, ez temûz im, ez mirim jî lê mirina min serkeftî gava bihar çêdibe. Di vir de ev efsane bi rengekî xweşik anî. Min nedîtî heta ana illa belkî helbestvanek yek di do hebin helbestvanê me bi rengekî kiştî ez dibêjim hîn ev efsana kurdî Hîn bi kar nanîne. Osanê kurdî xweş hene. Çima bi kar neynin lê inu xwe naxwînin. Ji helbestvanê cîhanê re naxwînin niqeşî ema tiştê li cem wan derdixin ser kaxetê. Ez nabêjim gişt helbestvanê me qamatin bilind di wan de hene. Hene gelekî zane welakin em rengekî giştî dibêjin. Di helbestek xwenî di de sirûdek di de aya Mehrecan Seydayê Keleş dibêje, Ey xortên ciwan, dakevin dîlan, govend û seyran, xweş bikin, geş bikin. Herin Mehrecan, herin Mehrecan. Di vir de ew qey bihîstin hinek helbestvanê me eno qafiye ev ê klasîk dinivîsînin. Taban ev Seydayê me Keleş klasîk dinivîsîne. Gotine her di malka sê malka qafiya te bera bikerire, tikrar bibe, dubare bibe. Ev jî bi rengekî ne rast e, divê ew qafiya ew bareya, bareya yanî qafiya dubarekirin ser hev ser hev yanî wilo nexweşbûnekê bi xwîne re çêdike. Divê mirov biguherire bes ne biguhertina ke ew çêdikin. Her tiştî ne te guhert xweş bû. Divê tu lê miqate wekana me got Çawa Bedir Şakir Seheb efsane anî tu pê jî nehesiyayî. Divê ke xwînerê te pê nehesikin û te hema wilo raştiyê û te danî derehan di nav helbestê xwe de. Di vir diga divê govend û seyran xweş bikin, geş bikin, di raya min de ev malka hanê gi bigota bi rengekî di. Geş bikin, xweş bikin, govend û seyran. Ew ran, ew jî diket nav Ew nexem, ew mozîka ji herfa nûn tê sê malik gerek ew jî di nav wan de ba wê çêtir ba. Bes ez nabêjim bera qafiye bare ser hev ser hev nûn nûn mîm mîm na. Wek Nazikil Melaike jew şaira ereb dibêje di malkê te bera wek hev bin dû re biqulêb sê çar malka bêj di wê di bera wek hev bin. Çima xwîner ji bareyê melel pê jê nexweşî dikeve guhê wî de. Yanî nexweşbûnekê dibîne, jê aciz dibe ser hev ser hev ser hev, yanî divê mirov biguherire. Bes ema guhertinek xweş ya di em bêjin tiştekî di jî yanî tişt divê guhdar bibe guhdar bin helbestvanê me tiştin folklorê kurdî hene kar tînin ema bi rengekî nexweş. Ez ê bêjim çawa di vir de seyda folklorekî kurdî Peyvek ku kurdî folklorî bi kar anî ama bi rengekî bê hemdî xwe nexweş. Çawa nameyekê ji jinekê re dişîne dibêje dibê ey ez nabêjim na filan kesê min dixwest ez bêm cem te. Yanî min dixwest ez bêm cem te va kirête di folklorê kurdî ve. Ev ev Têgihiştineke cinsî cem Kurda çêdibe. Ez ê bêjim ji jinê re min dixwest ez bêm serdana te. Encê mirov vê miqate bi hinekî û helbestvan zane ye. Yanî hestê helbestvan ji hestê me em ê normal bêtir e. Ew bi tişt nadihise, em nahise. Lakin rexnevan jî bêtir belkî ji helbestvan bihise. Va helbestvan ev gotiye, rexnevan dibêje ev a gerek bi kêr nehatibe gotin baş bû. Ji sirûdek di dibêje Seydayê me, dibêje ez ê sirûdê malikekê bînim, bê çawa em jê sûd bigirin, karibin li helbesta xwe miqate bin. Dibêje bawer gotûnakî wer, wer bi çavên xwe bibîne. Bawer gotûnakî ev gotû di helbestê de em bê wek sikûn, tewequf, tu bisekine ser peyvê helbesta te dişkê. Xwîner ne miste'id li bede te bi tu yî bişkînî, ew dixwaze wek avê tiştekî jê re bê gite ku bawer gotû Şît gotû yanî ev hate helbesta xwe dirist kenan. Tiram dik bigota, gi çi bigota, go bawer tu nakî bi çavên xwe wer bibîne. Ha me dûrî hev kir, gotû me dûrî hev kir. Me go gu bawer tu nakî, gu bawer tu nakî, me ne go gu tu bawer nakî, gu bawer Ku bawer tu nakî. Yanî wê xweştir be muzîka wê xweştir e. Gava tu bêjî gu tu bawer nakî ya çî gu tu bawer nakî. Ev tiştekî tu ser sekin gu tu tu wek meselen tu bi gava davêjî sekine. Helbest vê nesekine. Yanî bi erebî çi dibêjin? Divê bîdayeta helbestê bi nav bi nav tu dest pê neki gerekî. Bi dibêjin bi çi tu gerek tu dest pê bike? Lêkeran tu dest pê ke. Meselen tu bi ef'ala tu dest pê ke. Ef'al demê didite, vedike guhê xwîner û ronayekê dide helbestê. Bi vê guhertinê bawer gotûnakî mozîkek xweş ji vê malkê tê. Ew malike muzîka xweş jê bî bes gava got te got got û bawer nakê ev a jê em hêvîdar in vêna lê miqate bin ew sekinandin peyvên sekinandî di nav malkê de helbestvanê me gelkî bi kar neynin dûrî hev xin wana meselen dibê got tu bawer nakî got û bê gu bawer tu nakî yanî vêna mero karibi bi jî bîne muzîke xweş jê tê yanî sirûdek di de çawa dibêje. Yani ez bêjim aneka helbestvanê Ereb vê em ji Ereba jî seqafeta me Erebî te cayê ji nebiya em bielimin. Dibêje mesen dibê dibê roj û roja dewixî û gemî. Roj dewixî û gemî. Pişkî em derkevin ji vê ev derketin ji cêr dibêjin ji xwendinê ji ziman derkev. Divê tu ziman derkev. Ziman derket rok çawa dewixî? Roj. Roj didewixe. Ew ê roj ev jêr bi erebî dibê teşxîs. Yanî roj kir merovek dewixî. Di vir de xwendevanê te wê kêfa wî bê ha çi roj çawa dewixî ya bi çi za çiqa helbestvanekî xweş dibêje. Yanî gava ez bêjim wela Roj zeriqand, rojê zeriqand. Eva hebû gotinek adî dibêjin helbestvanê me, rojê ji mala Xwedê zeriqand. Yanî ya xwe rojê ji mala Xwedê zeriqand, berê roj zeriqandî. Ew wîna gotiye roja dewixî. Ha ev vêna vir tiştekî baş anîye. Em bêjin têkevin nav hîn sirûdê Seydayê Keleş de em ê tiştin di bibînin. Yanî mesela gava em bêjin. Sirûdek di wîne heye yanî sirûdî xweş hene. Em nabêjin giş nexweş e. Bes em ê gelekî nesriyet tînin pexşan bo helbestvanê me sûdê jê bigirin. Em ê ana xelekin di werînin em ê ninka di jî em ê werîn ji bo sûd jê bê girtin. Yanî helbestvanê me çi dibêje cihekî di de? Ji sirûdekê di dibêje. Sirûda yara me rind e. Yara me rind e, ez lê digerim, xanima gund e, ez lê dinerim. Ê çima te lê bin hema lê biner heta sibê. Te çi helbest jê derxistî? Yara min xanima gund e û ez lê dinerim. A na na helbest nabijêre. Helbest ev nabe helbest ji helbestê. Ev a dûrî helbestê ye. Ji ziman te derneketî. Ez jî karibû, tu jî karibû, hinekî dî jî karin bê. Yara min xatûna gund ez lê dinerim. Çima tê lê na lê nenerim. Yanî mesela gava te helbestvan bi tê tiştekî diwerînî. Tê bêje çavê wê mîna rokê di nav mijanka di milê ner tiştin wilo diwerîne. Yara gund ez lê dinerim. Di vir de ev jî dibêje wek mûm û find e ger soz bi ger soz bi min de ez lê bawer im. Ez ji ev gotina adî ye. Wela ku mûm û findê gi sozek bidim ez lê bawer im. Ev ji vê derkeve. Helbestvanê me ji vên van gotinê pexşan û netriyet derkevin. Em bêjin dema me hîn heye em bêjin tiştin xweş jî cem Seyda hene. Yanî gava gi dibêjin mesen Evrîn û Seddam her du neyar in, her du terî ne, li me siwar in. Eva ne giha xweşmanî. Evaya di vir de gerek mero peyva terî di gelepûrê kurdî de ne heqeşî xweş e. Gava em bêjin her du terî ne, li me siwar in. Çawa terî ne û li me siwar in? Ma ez hem em hesp in. Miletê kurd ma em hespê wan e li me siwar in. Bi layiqî kurd miletê kurd nabe ge em bêjin li me siwar in. Çawa wê li me siwar in? Çê nabe li me siwar in. Yanî kes em qebûl nakin kes li me siwar in. Heta em bêjin bindest em bindest in. Bes li me siwar in û ew ê bi terrî li me siwar in eva ne layiq e gerek helbestvan dûrî van tişta keve. Terrî û li me siwar in eva jî tiştekî klasîkî kevn e. Xuyayê kelepûrekî kevn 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 bi seyda re heye van tişta tîne. Yanî eva ne layiqî miletê kurd e. Xes li me siwarên û ew ê bi ter yanî evaya tiştekî ne xweş e. Gerek meriv dûrî vî tiştî here. Ya din malikekê ez ê bînim dibêje bejna bilind li takî çê li bûkekê dike. Bejna bilind li takî xemla wê barê gakî. Yanî di vir de di malikekê de ti xeml û bejna bilind û ga Hevdû nake. Ga lawirekî bêsûd e di gelepûra kurdî de. Hinek jin kar dibêjin gava wîna bi nebaşî bê ya filankes tu wek gakî yî. Yanî çênabe bûka me xeml û bejn û bala wê xemla wê wek gakî. Tiştekî dê ez bêjim. Ez ê bêjim xemla wê rind û pakî meselen. Em nikarin ne ji heqê me yê gem ji helbestvan re bê wilo bêj. Welakin em dibêjin yanî ke reya wilo bawê çêtir bû ji ga. Ga û xeml û xêz di malikekê de hinekî ne baş e. Yanî nebaşbûna yê çi ye? Nebaşî ji helbestê re. Asta helbestê kêm dike hem qedrê wê folklora kurdî kêm dike. Qedrê wê mesela wê bûka bejna û bala wê dibêje qedrê wê kêm dike. Xemla wê li gakî dike, karibû li tiştekî dikira. Wêneyekî folklorî ye, baş e, folklor bi kar aniye, ema folklor karanîna wî di cihê xwe de ye? Na. Gerek bi kar anîba me pê nehesiyana jî çilo dibê ga. Tişkî din navek din li ga bikira. Tiştekî din me pê nehesiyana jî çawa dibê ga. Yanî di sirûda Ax Felek de Seyda jî wiha dibêje, Tiştekî ji xwe re binerin bê çawa dûrî helbestê ketiye. Seyda di vir de dibê dest destpêka dûmanê wek pîrqeloçk û kumikan gihiştin asîmanê jorî û forî. Ka çi helbest be? Kumik û pîrqeloçk, pîrqeloçk ev peyva pîrqeloçk gerek nayê kar neyne pîr qeloçk ev a rast e folklorekî kurdî peyv e. Pîr qeloçk heta xwînerê te bi pîrqeloçkê dakeve û belkî nizane bixwîne û li ser bisekine û gava dîwana te bixwîne wê dîwana te dev jê bir. Çî pîrqeloçk? Belkî ev cîlê nih cîlên ha aneka pîrqeloçkê nas nakin bê çi ye. Û ji te re bêjim çi pîrqeloçk ya eva tiştêkî. Dû re jî çi eleqeta dûmanê bi pîrqeloçk û komika ve ye. Ev dûman gihiştî asîman û gihiştî jorî forî yanî pêwendîk çi heyî di orta dûman û pîrqeloçk û komikê de. Û ev mozîkek ne xweş. Yanî ez dîsa bixwînim destpêka dûmanê wek pîrqeloçk û komikan gihiştî gihiştin asîmanê jorî û forî. He asîmanê jorî û forî ev vaya ez karim bêjim ev ne helbest e. Ev aya tiştekî wilo hatî bara helbestvan hîn ya belkî helbestvan di bîdayeta pêşiya helbestê xwe de bû ne xwe eliman kes vêna nayîn. Ana ez ne helbestvan im ez vêna bi kar nayînim. Sirûdek dişî jî em bên tiştek em jê yanî me wek ana me gotiye Di vir de me Seydayê Keleş çi dît? Nerîna min dît şivanekî bê bilûr e. Bi şivanekî bê bilûr e. Yanî muzîk di helbesta wî tune. Û stranvanekî stranvanekî bê awaz. Stranekî bê stranvanekî bê awaz. Distrê ema wilo bi awaza wilo xweş tune ye. Ez nabêjim Seyda her tim wilo ye. Ev helbesta me dît vê tê xuyakirin. Seydayê Keleş helbestê wî hene me rol berbayê tê hejandin. Xweş e. Ez nabêjim gelî temaşevanê min hêja yanî heta sibehê em ser helbestvanê xwe biştexilin em heqê wî nadinê me helbestên wî nî ê gi sûcê bêgirtimanî ema Seydayê Keleş Ne tim helbestî ne. Kê helbestvanê xwe jî hene ne xwe jî. Guhdar û temaşevanên menî hêja em îro geştin dawiya vê xelekê ta xelekek din û helbestin û helbestên helbestvaneke din bimînin di xêr û xweşê de.